تماشاوان هجا جاركدن دنباش ببرنامج واشنطنه جدن امریکا ام دیسا به هول تبه برنامه دیجی اما هول بدن بابتن گرینگ جهندر امریکا و هر وها بابتن گرینگ کو بوبره گردایی جوره شروک بکن و بوبره پیداچین لسربان مجاران بکن تماشاوان دلال وکی اونجا دشوپینن ربریه بایدن هدی گرانیا خا داتینه her valide taybeti مرو iyice siyasete hındırın deste bike. Pişti ku Republika Biden serok Biden paketeke diroki binave plana rızga kırın Ameriki davu kabul kırın iyice kongrese na de bazaren Ameriki de henek lebu tevger çebuye jiber ku Ameriki rasterast drav hükümete vergittin evjid be alikar ku bazar hinek şen bin hem velati derkevin kolanan xorungehan froşgehan pelek u jivan rahatine hinek xerç bikin bibi avayı hinek geçbiniyek ben frehiyek demen davilerle Amerika de ditin o her buharın gelek eyaletin Ameriki nahan navbera buhariye iş bu xondkaran اوجه دهلکو و دیو باو زاروک خو تایبتی کسم به خودان زاروک سردنا حسکری خو بکنیان جهرن پارک سیرانگه جیه وسط تایبت وکی هونج زان هونج دوی روشه دنه نزیکی ساله که پرتر جه ساله که کو گله کس ناو مالین خو گرتی مانه پر کس بنتنگ بونه ل امریکی de men daviye de wahanek derfeten wahab kartinin jmala khadul kevin nek bena khafra bikin khu begin khazaye daristanan em bejin sıradan haskriya bikin o taybeti pişti ki hnek aliye draviji pişkiri jman rahat ekrin murub dikare beşe vene ki waha geçbini murov dibine le Serok Biden ku de anketanda, de personameyan civaki de reje pişkiriya jibovi haskine bir bilinda. Dora şest jistediye ku evje hejmareki başe naha hevelde de paketeki nu bide pejirandine be kongresi evje dibêje paketa binesezî Amerika. Ev paket bi nirxê 2 trilyon dolara. Biden dibêje ji mejve binesazî Amerîkî hatiye piştcavkirin, piştgûkirin. Çi ye binesazî? Rê, pir, sistema vegastina bi giştî vekî tren, otobüs, bêjin keştî. Biden hevildide de paketeki wiha mezin bide derbaskirinê da ku ew binesazî Amerîkî ku gelek cara jî dihat rexnekirin ku çima hewlek wiha nayêkirin çima xetên trenin neyên berfirekirin vekî hûn jî zanin Amerîka welatekî gelek berfire he. Çar saetên cuda hene û hatin çûyîn gelek dijwar e. Wekî mînak ji Washingtonê dema mirov bixwaze here Kaliforniya, Los Angeles bi firokê nêzîkî 4 saat cana 5 saat dikişîne. Yani dûr e. û gelek buhayê jî. Pir caran jî hinek rexistinin civakî bang li hikûmeta federalî dikirin ku hinek giringî bide vegastina giştî. Wekî mînak li Kanada, li welatên Ewropî vegastina giştî gelek pêşketî ye. Bas diçe her derê trene bin erdê metro mirov xwe digihîne her derê tren hinek ciya dibêjin qîtar hinek dibêjin li Efrê dibêjin çîman yani tren belaveya erzane û gelek bi lezgîn e taybetî li Ewropa trenen lezgîn mirov bêyî ku hewce be bi firoke bi trenê xwe dikane bigihîne her derê li Amerîka bang ji mejve bangên wiha hene ku Amerîka jî bila sistemên wiha giringî bide hinek pere xeşke da ku hemwelatî xwe hewceyê trombîlê nebin. Amerîka temaşevanên delal pirtir jiyan li ser otomobîlan e. Yani li malekî ne tene yek pirtir ji yek trombîl hene ji ber ku
her kesek ku kar dike diçe xwendingehe mala xwe namîne yani ji ber sedemên nexweşî belkî tiştên li mal namîne hewceyê trombîlê ne ew jî dibe sedem ku trafîk hejmara trombîlan nav kolanan nav caddeya nav rêyan otobanan zêde be dema te trombîl hebe tu pere inşurans dedî sigorta dedî ku her tiştek bu hata serite kompanî pere bidin mecburiye li gelek ciya mecburiye gelek te trombîla xwe bidî parastin her wiha heqê benzînê heqê parking ciyê xwe tu park dikî loma jî bang hebûn ku hikûmet hinek derfet bike ku karanîna trombîlên kesane kêm be loma Biden jî dibêje dem hatiye ji ber ku ji mêj ve bidahan salan e bernesaziya Amerîka tiye piştgih kirin piştçav kirin divê em ji nû ve hinek xizmet bikin ji nû ve wan bernesaziya xurt bikin ji ber vê yekê jî Biden daxwaza $2 trilyon dike yani wekî me gotî divê naverka vê paketê de tiştên wiha hene yani Biden wiha xuya ye hinek dixwaze tiştên dirêjdemî bike ne tiştên rojane ku belku di hilbijartinê de yan jî di demê Kurd de jêra sempatî bîne yan jî piştgirî bîne ew bi pêşbînî dixwaze gavan xwe bavêje gavê xwe bavêje yani hinek dibêje tiştek wiha pêdiviye lê ji ber ku em tim dibêjin kongres dabeşkiriye yani civata senatoran pêncî divê hemî senatorên demokrat piştgirî bidin vê planê vê paketê ew jî ne karekî hesan e ji ber ku hinek taybetê du senatorên demokrat hene ku aliyê Ramanî de aliyê nêrîn ve îdeolojî ve xwe nêzîkî di komariya dibînin loma jî ne karekî hesan e lê mirov paketa gavadînî ku me baskirî paketa berê Covid-19 bîne bîra xwe Biden kanî bû ku vê paketê bide derbas kir loma nadi rojeva Amerîkî ev paketê ye îro li ber serok Biden hûrgiliya vê paketê pirtîr ji bîra giştî re eşkere bike ka di navbereka wê çi ye çünkü Biden dibêje gelekî teknolojî Amerîkayê were xurtkirin karên ku diçine derve welatên derve dibe vegerin tiştekî gelek girîng jî heye temaşevanên hêja wekî belku tê bîrave di serdema serok Trump de sistema bacê hatibû guhartin bacê Amerîka hatibû guhartin kesin dewlement baca wan hatibû kêmkirin û ew jî bibû sedema rexneyan ku çima hemwelatiyên jî rêze hejmarekî mezin tax yani bac didin vergî didin çima kesên dewlement nadin niha Biden dixwaze ew qanûna ku Trump dabû derbaskirin careke din pûç bike û rêjeya karsazan milyoneran milyarderan ku careke din asla baca wan bilind bike da ku hem ji bu paketa yekê hem ji niha vê paketê hem jî paketên di siberojê de çavkanî yani jêder peyda bike yani Biden dibêje ev kesên ku dewlemendin zengînin bi karanîna bernesazî Amerîka ji ber dewlemendî Amerîka wisa pere qezanç dikin dewlemend dibin û divê ew para xwe bi rewayî para xwe bidin careke din bidin Amerîka jî loma ew armanca wî ev e baca ku kesên zengîn milyoner milyarder trilyoner ew kes pirtir baş bidin da ku ew jî hinek barê Amerîka rakin yani li ber evekî me gotî îro hûrgiliyên vê paketê ji aliyê serok Biden ve were eşkere kirin wekî din çi mijarên girîng hene li Amerîka ji wan mijaran mirov dikare bêje ku hewlên vaksînkirina derzikirin Amerîkiyan bi awayekî lez û bez didome ew rêvebêrî girîngekî mezin dide vaksînkirina Amerîkiyan ji hefteyê borî jî me gotûbû di bernameyê din de jî em dibêjin yani hejmara vaksînan zêde bûne kesên vaksînkirî zêde bûne niha berê Biden serok Biden gotûbû ku heta yekî meha pênc gulanê hemî Amerîkiyên mezin yani temen mezin ne zarok ve bene vaksînkirin niha qesra spî dibêje heta du sê hefteya not ji sedê hemî Amerîkî de werin vaksînkirin ew jî pêşketinekê girîng e ji ber ku
hem vaksin zedene hem vaksinen nu deyin hem kompaniyen ku rikeberin be hevra dixebtin ku hilberina vaksinan befrehtir bikin gihandina vaksinan frehtir bikin Washington derdora Washington jî gelek eyaletên din jî stanên din jî gelek navendên vaksînkirine hatine vekirin yani mirov dibîne bi awayekî berbiçav kesên ku tên vaksîn li wan tene xistin zêde dibin wiha rewşekî wiha jî derketiye kesên ku em bêjin di vî warê de pisporin bi azadî derdikevin televizyonan daaxivin rojane briefing pres konferansan rojane tene kirin çi peşketin çi agahî hene bi bîra giştî tene parve kirin ew ji zindî de veşandin yani hinek tiştên cuda rebaza cuda nabera reveberiye ber ve reveberi mirov dikare wiha bal bikişîne ne tene derware vaksine de siyasete geçtî jî hem qasrespî hem wezareta derve pres konferansan rojane da dixin Pirsên rojnamewanan didin û her wiha bîra giştî jî agadar dikin ka çi dibe. Di warê vaksînê de mirov dikare bêje wiha rewşekî erenî heye lê de hemen deme de çawa em behs dikin ku Amerîkî xwe dabêjin derve û hîn eyaletên Amerîkî ew tedbîrên pêşîgir hatibûn siskirin. Bi siskirina tedbîrên wiha belaburna korona jî cara gidin mezin dibe, cara gidin xurt dibe. Niha li demen daviye de çend rojên daviye de gelek ciyan hejmara pêketinan dîsa bilind dibe. Rêjeya pêketinan bilind dibe, ew jî dibe xema Kurdistan Saxlamiye ku xwe sis nekin, tedbîrên hêyî sis nekin û Serok Biden jî dubare kir ku divê herkes mask rûberk bikar bîne û wiha wî Serok Biden kiribû biryarekê federalî ku dema revîtiyên nav bajara de revîtiyên esmangeriye de mecburiye ku niha herkes maskê rûberkê bikar bîne lê wekî me gotiye Amerîka welatekî em bêjin ne navendiye desthilat ji binî ber bi jor vete yani revberiyên xwecihî gelek xudan desthilatin eyaletên istanan cûrbecî pêncî eyalet hene hûn zanin her yek biryara xwe dide hinek eyaletên taybetî li başûrê Amerîka ew dibêjin nehewciye maske dibe firoşgeh xaringeh bazar werin vekirin lê bi hebûna geşbîniyê bi hebûna berfirehtirbûna berdestbûna vaksînê dîsa jî mirov dikare bêje li New York jî New Yorkê jî ciyên bajarê mezîn jî hejmara pêketinan jî cara gidin bilind dibe ew jî dibe hişyariyên kabdestên ku xesis nekin girîngî bidin tedbîran mi cara gidin jî mirov dikare bêje keşeya penaxwazan penaxwazên ku hewl didin xwe bigênin hundir Amerîka ser sînorê Meksîko ew demeke piştî ku û eşkere bû Biden di hilbijartinê de bi ser ket gelek ji wan penaberan penaxwazan xwe dabin rê ku xwe bigênin Amerîka niha komarî gelek rexneyên tund li Biden dikin demokrata dikin serokê bere Trump jî got ku çawa demokrat rê didin wan kesên neqanûnî ku derbaz bin xwe bigênin Amerîka ew jî ji Amerîkaya re dibin barekî giran çawa di dema wî de sînor parastî bû kes neverî bû bihata lê ji ber ku Biden sis de ew kesên ku niha dixwazin bi qaçaxî werin Amerîka zêde bûne taybetî mijara zarokan temaşevan de mijarekî girîng e ji ber ku bi hezaran zarok niha bi serê xwe hatine gihîştine ser tixûbe Amerîkî rexnegir dibêjin deyo bav wan zarokana dişînin ji ber ku zanin ev rêveberiyên nû wana paş de naşîne bi hatina zarokan dema zarok bibin mape rûniştinê li Amerîka wergirin ew ji bi awayeke awaya dikarin werin Amerîka yani wiha difikirin lê grûpên komên berevankar mafe mirova jî dibêjin zarokin divê ew werin parastin nabe ku ew ciyên giştî taybetî di serdema korona de werin hêştin dibe ew li zûbezî ji wan ciyên girtinê desteserkirinê werin kişandin û ciyên ewlere werin şandin
Yani hükümete federal revberiye Biden xadir rev şekil gelek dijbar da çetin de ditiyen naha pirsgirek dibêjin pirsgirek bi me re dest pê nekiriye serdema Trump de hebû dema dibe buhar hêdî serma dişke tim kesek ku dixwazin bi wî awayî werin Amerîka zêde dibin ne tiştekî girêdayî me ye ev tiştekî demsalî demkî lê mirov dikare bêje ev mijar careke din germ bûye ji ber ku taybetî dema dibe zarok raya geçti bîra geçtî ji hez dike hinek piştgirî ji wan kirin werekirin ji ber ku korona jî heye lê pirsgireka koçberiye sistema koçberiye pirsgireka keşeya bi dehan salan e vekî birîneke li Amerîka dimîne divê rewşa kongresê de ku demokrat nexwedan piraniyeke berbiçewin pir dijbar e ku qanûnek wiha werin derbas kirin lê tiştekî bi vê mijara ve girêdayî Serok Trump hinek wergirtina vîzeyên Amerîkî betal kiribûn taybetî bi sedema koronaya ku ew jî di yekê Nîsanê de bi dawî dibin. Biden qasd spî radigîne ku Serok Biden ve imza neke ku ev biryar nû be. Watê wê jî ew e ku em bêjin gelek cüreyên vîzaya Amerîkî hene. Taybetî vîzayên ku ji bo zanistan ji bo kesên bi kanînên taybet ku ew bikaribin werin Amerîka hatibû cemidandin. Biden dibêje ez biryara Trump nû nakim watê ev e ku ev biryar piştî sibe yani yekê Nîsanê edê nû nabe ew jî dihêle ku kesên ku dixwazin serî li vîzaya Amerîkî bidin hinek rewşekî siviktir rewşekî nermtir hebe ev jî tiştekî nû ye cuda ye ku rêveberiya niha û rêveberiya berê baş e li diwarê siyaseta derbide çi heye îro berê ku em bername dest bi bername xwe bikin William Ribot temaşevan dera taybetî jî temaşevanên ji Rojava William Ribot baş nas dikin balyoz Ribot li Rojava li erde bû salên dirêj wekî koordînatör bu dosya Sûriye rêve dibir û cîgirê nûner taybet ya Serokê Amerîkî ji bo Sûriye bû û berî çend mehan karkenar bû niha di enstitûyekê Amerîkî de rêveberekî paye bilind e Ribot îro di televizyona CBS de dibêje hêpîvinekî taybet dide hîn ev hêpîvin ber ku herî hêdî te weşandin dibe hêpîvinê de balyoz Ribot dibêje basa demê xwe li Sûriye dike li bakurê rojhilata Sûriye dike pesna hezên Sûriye Demokratîk dide dibêje çawa ev heza serekî bûn di têkbirina Daişê de Daeş eger ne ji Hesedê bûye ne ji Kurdan bûye Daeş tek ne diçû dibêje çawa fermanderên Amerîkî dibêjin ew heza Sûriye Demokratîk Forces hezên Sûriye Demokratîk ew hezek û heta niha awayê herî baş me bi hezekî xwe cihêra kar kiriye û dibêje dema Serokê berê Trump biryara vekişîne ji Sûriye dabû ew ji li wir bû çawa rewşekî pir dijbar bû Kurd çi qas hêrs bûbin General Mazlum dibêje General Mazlum ez û wê civîna da wî hersa xwe ji mirî anî xeyalşikestina xwe hêrsbûna xwe ji mirî anî bi zimanekê dibêje fehm dikim yani ew rewşe xirab ser me de mabû behsa wan sina dikim lê dibêje yani ev biryar zarar gihandibû ji ber ku di behsa tilabiyat dike bi navê tilabiyat tîne dibêje bi hejmarekî mezin kulûbê derê Kurd hebûn niha ew hemû bûne koçber penaber derbider û ciyên ku Türk li Sûriye kontrol dikin paqijiyê etnîkî vê peyvê bikartîne bi ji tişt nûsa têne kirin yani evînekê balkêş e û ku wiha dibêje yani hem hesna hem ji Kurda dipesîne Hesedê dipesîne şervanên Hesedê dipesîne hem cî dide nêrînên generalên Amerîkî û hem cî dide kiryarên em bêjin Tirkiye li Sûriye û hem jî bigirtine çawa ew li erde bû lê ew ne agahdar bû ji biryarek wiha hêpîvîn de dipirsin di telefona navbera Erdogan û Trump ew dibêje ez ne agahdarim
لا وصل خيايك اردوغان كاني بو آوایک آوایان ترامپ قانه بکش برای اردوغان هرم باش ناس که ترامپ نزانی بو چی ارده چی چه به هنگ ببینه که بالکشه و هر وها بالیوس ربک پیشنیار جی رهبری بایدن را دکه کو آرمانجی هبون آخه زلال بکه جبر چی لورین جبر هنگ میسیون آخه ارک آخه آوایک زلال بیشه جی سوریان را و همین جی هوالبندان را و دبی yani bir tine kuçava damızlandığına koalisyona ki pır netevi fikrek ji serdama Sarok Obama bu hinge Biden ji Sarok Biden jigire vi bu yani dibê jê Daesh niha dibin kontrole de le bi davî nehatiye heva nebûye Obama jî dibe Yavaşım Delal ببرین جامعه اقتصادی به وزیر دربی امریکا تونی بلینکن تونی بلینکن جی de rûniştina civata evlikarên tevên yekbûyî de ser Sûriye bi firehî sekînî û hinek bangewaziyekî mirovahî ji cîhanê re kir û got 10 sal pirtir e şerek Sûriye didome zarok eş dikişinin ev bi bîr tîne ku ew ji xudan zarokin bixwe jî zarokên wî hene bang dike ku çareseriyek demodest ji keşeya Sûrî re were dîtin o tiştekî bi Kurdan re giredayî ew e û banga vekirine deriyên sînorî yên Sûriyê dike ku Rusya berê blok grubin û wekî te zanîn deriya Tilkoçer El Yaruba di destê Hezên Sûriyê Demokratîk de bû ew sala çûyî hatibû girtina dibû daxistin ji ber vê yekê jî hatina alîkariyên nametwî ji gelek dijwartir bûbû hatine Elbab Babilhava deriyê ve derê ku bin kontrola Tirkiye'de ew derî vekiriye na revberiya Amerîkî bang dike ji civat evlikariyên tevên yekûyî taybetî ji Rusyayê re ku ve vetoya xwe rake deriyên sînorî vebin da ku eş û azarên gelê Sûrî hinek werin kevkirin devletên ku dixwazin alîkarî bişînin ve vekirina wan deriyan bikaribin vê yekê pêk bînin dibêje serveriya devletekî ne ji bo ve armanciyê ku gelê ve devlete dibin dijbariya da dibin kul û êşa da bimîne yani rexne li Rusya û hikûmeta Sûrî dike ku taybetî ji Rusya ji ber ku Rusya endama civata evlekariya herdemî ew jî wekî tê bilave di bernameyên ber de jî me gotibe ku ew revberiya Biden di qada navnetî de rolekî aktiftir karêgertir bilîze peşengiye cîhanê bike ew banga Blinken Wezîr Blinken li hember Rusyayê hefteyê borî jî Serok Biden gotibu Putin kujere te bilave ew hemî mirov tîne berhev dibîne ku yani helwesekê tuntur rengekî zeraltir siyasetekî aktiftir karêgertir ji Washingtonê xuya dibe ew jî nîşaneyek ku demen pêşiya me de hîn Amerîka pirtir derkeve qada navnetevî giredayê wan bûyerana Wezîreta Derve her wiha îro ve rapora xwe salane jî diveşîne taybetî raporên ser Tirkiye balkeşe li rapora de tê gotin piştî hewledarbiya leşkerî çawa sîstema dadveriye lawaz bûye pir kes têne girtin basa HDP tê kirin, parlamenterên HDP tê kirin
kesen ku bi tawanbariyê kesen ku wek piştevanên Fethullah Gülen te tawanbar kirin ew çawa te darizandin hinek ji wan ji dervayê welat tên rewandin bi operasyonê te rewandin bi giştî yani dibêje rewşa mafê mirovan rewşa azadiya ragihandinê ketiye rewşekê xirab di vê raporê de tiştekî balkêş ji ew e giryarên Tirkiye li Sûriyê jî bi ciyekî fireh digire û li Efrînê li Serêkaniyê li Girespî ev zedegaviyên ku têne kirin jî te behs kirin yani bi giştî raporekî pir fireh he lê yani mirov dikare bêje hem mafê çalakbarên mafê mirovan komela mafê mirovan HDP em bêjin medyaya rexnegirê hikûmeta Tirkiye hemî bi awayekî berfireh de bas kirin ku çawa ew dibin armanca hikûmetê dîsa di rapora Sûriyeyê jî her jemen berzatî rapora Sûriyeyê jî bi heman awayî ye di wir de jî taybetî rewşa Efrînê heye cih tene dayîn ku li Efrînê zedegavî pir bûne hem netewên yekbûyî hem Human Rights Watch çavdêriya mafê mirovan hem Amnesty International çaba di raporan xwe de dibêjin rewandin, talan, kuştin, seksî zêde bûye cih rapor cih dide Afrin Post nûçeyê Afrin Post û rêxistina komela mafê mirovan ya Efrînê çawa Kurdên Kurd giştî û Kurdên Êzidî taybetî dibin armanca zedegaviyên wî rengî yani ew jî ew rapor jî girîng e ji ber ku Wezareta Dervê Amerîka di raporên xwe fermî de wan tiştana rez dike belkî ji bo rojhilavanên ku niha li Sûriye Tirkiye jî kar dikin saziyên ku kar dikin dikarin bi ferehî ve wan raportana bixwînin yani ciyê balkişandinê ku raportek wiha jî tê kirin bi wî awayî jî yani raport ternakê bername me ji ber ku gelek dirêje û nûyê jî gelek girîng e kesên ku dixwazin dikarin bibînin di malpera Wezareta Dervê Amerîka de jî heye bi wî awayî em jî tên daviya bernama ve heftê em hêvî dikin ku bernama bi dilê ve ye eger hêvî daxwazî pêşniyar rexnên ve hebin pêramexa me bi par nehêlin em li hêviya nêrînên ve ne ku bizanin hûn çi difikirin heta hefteya were biminin di xêr û xweşiyê de bi xetirê be